Tevgerek diplomasi ji aliyê Fransa û Amerîka ve li hember dagirkirina leşkerî ya Rûsya bo rejîma Esed rû dide. Di dema ku Wezareta Derve ya Rûsî bi fermî diyar kir ku Moskow pisporên leşkerî şande Sûriyê da ku piştgiriya rejîma Esed bikin. Piştî peywendiyên telefonî di navbera Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov û yê Amerîkî John Kerry li ser rewşa leşkerî li Sûriyê de. Berdevkê Wezareta Karê Derve ya Amerîkî John Kerry ragihand ku koşka spî li ser berdewamiya belavkirina firokê û leşkerên Rûsya li Sûriyê dilnerahet e. Tê zanîn ku Rûsya beriya demekê firokeyeke bar ji modela Antonov 124 şande bala firxaneya Lazikiyê. Û firokeyeke din jî ji bo veguhestina leşkeran ra destî rejîma Esed kir. Û bi vê yekê hejmara firokeyên leşkerî yên ku Rûsya di rojên dawî de şandiye Sûriyê, digihên 4 firokeyan. Ji bilî firokeyan Rûsya du gemiyên rakirina tankan û bêtirî deh wesayîtên veguhestina leşkerên Rûsî jî şande berava parêzgeha Lazikiyê. Her wisa hîn berpirsyarên Amerîkî ragihandin ku ev tevger têwateya ku Rûsya hewl dide ku bingeheke leşkerî li balafirxaneya Lazikiyê ava bike û ev cihê dilnerehetiyê ye ji Amerîka re. Ne bi tenê Amerîka dilnerehetiya xwe derbarê vê yekê nîşan kir, lê Wezîrê Karê Derve yê Fransî Laurent Fabius jî tekez kir ku welatê wî li ser vêbûyerê dilnerehet e. Û da zanîn ku ev yek alîkariya çareseriya krîza Sûriyê nake. Ji aliyekî din ve sekreterê giştî yê hêza NATO Jens Stoltenberg jî di hevdîtineke rojnamevanî de ragihand ku welatê Rûsya bi belavkirina leşkerên xwe li başûrê Sûriyê dixwaze ku rejîma Esed di desthilatdariyê de bihêle û dê ev yek operasyona çareserkirina krîza Sûriyê têk bibe. Her wisa Stoltenberg diyar kir ku hêza NATO derbasbûna leşkerî ya Rûsya di Sûriyê de qebûl nake. Ev pêşveçûn ji aliyê Amerîka û Fransayê ve pêk hatin piştî ku gelek wêneyên leşkerên Rûsî li hember hêzên rejîmê li hejmarek deverên Sûriyê li ser toreyên civakî hatin belavkirin ku ev leşker li gelek aniyên şer piştgiriya hêzên rejîmê dikin.